Çend nêzîkî cejna Remezanê dibît bazarê Dihukê pitir bîte qerebalix û bi şev bazarê kirîn û firotinê germ e. Vê gavê me şolê xwe kiriye bi şevê ji ber xelkekê wek dî ji Remezana alem neşê tu rojê bi şolê xwe biket bi şevê pitir alem qesa sîkê diket û yanî bi şevê pitir izdîham bite sîk bite xebsa û wekî dî jî şolê bi şevê virê sîkeka minasib e ji elhemdulillah û alem qes diketê û elhemdulillah yanî êmnahî ye û gelek xweş e û tu jî minasib e ne ku tiştek wekî giran e û yewê dî ew tu ji xirê minasib e ferq e ji salê diborî gelek. Hejmareka here zêde ya fermanberan mamostan e. Lewran, bi dana mûçê wan ji layê hikûmetê ve pare pitir dikevîta bazarê. Lê hewelatî dibêjin cihên peywendîdar kontrola bihayî li ser bazarê nîne. Me li Herêma Kurdistanê bi giştî û bi Dihokê taybetî arêşa me ew e ku kontrola corî yan jî danana baya ji layê desthilatê ve yan ku îdarê ve nayête danandin. Ji ber wê yekê ku bazirgan li vêre pêstir e ji van her du ji van her du a. Lewma jî ew keyfa xwe bihayî dante ser kel û pelê xwe. Bigire şiyê biçîk heta ku yê mezin. Yê ku bişên ku kontrolê bi tenê ser bikin tiştekî biçîk e wekû bihayê şerbetê wekû bihayê samonê evan a. Ema master neşên kontrolê ser bikin. Di van rojan de cadeyên hatin û çûna tirimbêlan jî têne girtin û di nava bazarê Dihukê de firoşyar kelûpelên xwe didanin ser cada we van kelûpela difiroşin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Dihuk.